Dem baş hevalê hêja, ez hêvî dikim wan baş bin. Wekî vîn dibînin em rêva darine hîro vlogekî xweş ba me heye. Dixwest em bi we re derxin. Kawa jî wekî hûn dibînin ew yo makînê da jo nikanê temamî şorê bike. Ema ve silavekê we bide ye. Em kê hîro donî diranê şîrînê bikine neke ez bikim. Hevalê min merê min ew nake ji me re bikin şîrînê re bikin û go werin ba me em tev hev di hev re wexteke xweş derbas bikin. Min jî dixwest ez bi vlogekî kim me re bibe bîranî û ez vî tiştî yani va edeteke ji teqelîdê me ji Kobanê ye em zarê xwe re dikin û ez bi xwe va tiştê wanî hez dikim. Yani min ji arî re kir, şîrînê re kir, demê pêş de kostekê zarîyan dixetînin wextê ku zarî dimeşin. Em ê wî jî bikine xweş e û ji me re şîrove yazî bikin binê kanî wî jî ji zarê xwe re dikin lê nakin. Tiştekî xweş e ji edetê me yê kevin bo tişta xweş e em erê gerek e yanî bînê bîrê xwe. Ez hêvî dikim xweş bê û hûn jî biecibînin û bi me re bin. Ka wir nikane wextê xwe pir bide we. Ji ber ku ew makîneyê dajo û bi me re bin em herin yela. Bajî Arî ye. Arî çi dibêjî? Çi dest te de ye? Wî paket kirî dest xwe divê anê helû. Ya Şîrîn çi dike? Şîrîn e raketî ya. Be paketî be dest ew ê kiriyetî bo anê helû li ber wê anê helû zor xweş e. Duwatir ew anê helû bibînin. Ew jî niha hazir bûye va danê dirana min vî awayî me hazir kiriye. Zaten milet li vê derê pir e. Vê niha ji me re ser edet û teqelîdê va daniyana yek ji me re şûre bike binêrin diranê zorê derdikevin ew hewa. Ew jî şîrîn e. Ew diran şîrîn. Ew jî şîrîn. Diranê xwe derketine. Ka şîrîn? Hey. Îî. Diran. Em niha bi ferehî ser şûrê bikin. Vê niha xaltî helû ji me re ser deng bike ye. Em niha jî pirs kin. Silav û rêz ji miletî Kurd gîr re û va edeta me kevn e û em hîn ser edeta xwe Kobanê darin. Zarî me ku diranê xwe derdixistin, me jê re darî dikirin. Zariyan digot va pêşiya me kevin digot. Digot zar divê ku tew tune û bîşikê me bişkeynin bin êrdin bira bikelê. Zarê me me jê re danî dikirin a mezin dibû me kosek diqetandin. Me jê re bîna witî va ew edeta me Kobanî kevn e û em li êne li Ewropa ne lê dîsa em edetê xwe dîsa ew dikin. Me hîn edetê xwe ji bîr nekiriye. Te jî zarê xwe re dikirin? Erê min zarê xwe re dikir dareke me ocîxe li bin li gund bû me dibir li bin darê jî dadanî. Bin darê ocîx. Me dibir li wê dadanî. Xwesiya min rehmetî rehme li mirî we giyamê digot ku daniyan nekin danî ji me re oxir e. Yanî rind e. Wisa hinek dibêjin eno danî dikin pê zorî sivik diranî xwe derxin. Erê pê naezibin, pê nawestin, him nateebin. Û hineka jî ew dikir danî dikirin cîranê xwe bela dikirin. Ez çûçik bûm ê xwişk û birê min me çûçik bûn me dikir me diçû bela dikir û wê çaxê her kesî 10 kaxa dikirin yekî 25 kaxa dikirin yekî. Va edeta berê dikê ilim sahan bû ji ve nedigeriya. Tê sahanê ile tu ji yanî tiştekî têkine. Sebî va zariyana ku pî sivik dibû li ser wan. Yanî va şûra me kevne berê vê şûrê dikin. Xweş e tiştekî kevin e no merî wanî tînê bîrê xwe. Tevî niha em jî li Ewropa ne vî tiştî em ew dikin. Çi kostek be çi danî be tiştekî xweş e rast e. Danî me yanî tenê bi vî ewî çê dibin. Hene mesela wanî avê nakin yekî hene. Hene bê av dikin, hene gêriş dikin yekî. Her yek bi şiklekî çê dikin. Ê me wanî em çê dikin. Erê bes xweş e tehmê xwe pir xweş e. Wanî nûk û genim e û dikelînin û rûn pîvazê diqewirînin ber re didinê. Aşta wanî. Me hîn edeta xwe bi xwe re anî vir jî. Zaten li vê derê merî dike we hîn xweş dibe. Erê wele. Niha jî vê diya Siyamez ji me re ew bike ye. Binê ça danî diran çito çê dibin. Mikewanetê xwe, meqedîrê xwe çi ne, çi dikevin yekî. Çito dibe? Silav û rêz ji we giya re, hûn gî bi xêr hatin. Îlham qîza apî min e, qîza xwe diran derxist. Berî derxê min got tu derxê ez ke daniya jê re çêkim. Em jê re çêdikin, berê noka dinimînin, dûra genim û nok dikelînin. Û çê dikin û hûn pîvaze dikinê, bîber, kemûn, hesab me qad îsotê hûr em wanî hez dikin û em pir pê kêfxweş bûn hîro û jê re yanî em bi şîrine kêfxweş in danê wê me çê kirin û cemaeta me jî em gîl hev kom bûne. Edeta me Kobanê me bi xwe re anî vir e jî yanî wanî em pir pê kêfxweş bûne. Dibe destê we sax be û saeta we gişkan xweş be. Yanî kesî hatî vê derê gişkî ji me re yardim kire. Her kesî tiştek çêkir û hanîn. Destê wan giyan sax be û Xwedê ji wan giyan razî be. Te jî xweş û bi xêr hatin. İnşallah bimeşê jî em ê kostekê jî wanî biqetînin. İnşallah çaxê dimeşê em kostekê dîsa em awar vê derê biqetînin. Û silav û rêz ji we giyan. Divê hevalê hêja vî awî em gihîştine dawî vîdyoyê xwe, em hêvî dikin we jê hez kiribe, ecibandibe, me roka xweş bi hev re derbas kir. Cimateke pir re xweş bû û me me we tev me hev re nas kir çawa danî têne çêkirin û têne naskirin û eger vîdyoyê me ecibandin ji xwe bîr mekin biecibînin û şîrove ji me re bin de binivîsînin hetanî vîdyoyê nû bigê ba we gişkan û silav û rêz bimînin di xêr û xweşiyê de. Bay bay.